Çiyayê Kurmênc kelem sor e, hêrs dibe kevir diqor e, Emer tala ber bayê kor e, Îskender lê weriya. Bajarê Amûdê bi huner û hunermendê xwe navdar e. Vî bajarê biçûk gelek berhemên balkêş û astbilind pêşkêşî civak û dîroka kurdî kirine. Tevî zehmetiyan jî hinek hunermend bi deng û muzîka xwe hêj li wê derê berxwedana jiyanê dikin û di çalakiya xwe de berdewam in. Yek ji wan hunermend Sefqan e. Ji sala 95 ez tevî koma Agirî bûm. 13 sala ez tevlî komê mam. Di her berhemekê de jî ji xwe stranek di duwê me hebûn. Folklor pir distira. Ji xwe piştî wê me grûpa Biratî ava kir wekû bawerîkê Ku huner divê di xizmeta miletê me de bê lê ne di xizmeta partiyan de be. Ew koma hanê jî mixabin neçû serî me piştî wê koma orkêş ava kir. Eynî armancê bû, eynî gava bû. Em sêman ez û Şeyda birayê min û ji xwe Enwer Naso Dijwar. Rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bandora xwe li hemû aliyên jiyanê kiriye. Di nav de jî huner yek ji qurbaniyên vê rewşa dijwar e. Gelek hunermend û muzîkjen koçber bûn. Derfeta tomarkirina stranan jî kêm bû, lewma Sefqan hemû berhemên xwe bi xwe dirust û amade dike. Mixabin di van salê hanê de êşê me pirtir in ji şahiya. Em jî li gor îmkan û derfetên ku hene rewşa em têr derbas dibin. Dost û hevalê me ê ku di warê muzîkê dikar dikin kesek li vê derê ne ma ne stûdyo ma ne yanî ma ne ser tilyatê jimartin bi wî şeklê em bêjin Kalîtiya hanê tune ye. Ji loma jî em bi xwe bi xwe kar dikin yanî ez bi xwe ê min ji xwe re mînî stûdyo anî li malê li ba min e. Ez ji xwe re tomar dikim, ji xwe re dabeşkirina muzîkê dikim, ji xwe re amûra tev da ez tomar dikim. Sefqan weke gelek hunermendan helwesta xwe derbarê bûyerên ku li derdora xwe dibîne bi stranan tîne ziman. Weke mînak, êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê bû mijara berhema dawî ya vî hunermendê Kurd Ku huner jî yek ji bereyên vê berxwedanê ye li gorî gotina Sefqan. Ji xwe ji bo bajarê Efrînê jî min du berhem hazir kirine. Yek ji wan mewalek bi navê Efrînê, helbest a Beşîr Meleyê. Me ew mewala hanê ji xwe daxistiye. Ana ser sosyal medya heye li Facebookê wan belav bûyî, baş belav bû. Lê ew strana hanê bi mewalî daxist ji bo morala jî hinek hevalên me ê got di çeperên şer de ne têkilî mer kirin got Sefqan em li hêviya te bûn gotê stranekê pê moralê me û şervana tev da rake. Ê em jî li gor wê daxwaza hanê hema em bêjin di navbera rojekê de me stranek min nivîsand bi navê Dizên Şaxê Zeytûna. Ewan şaxê zeytûna nav li xwe kir leşkerên Tirk ê gotên ser me şer. Me jî navê dehfên roviya me li ber wan veda. Ji loma jî dibê dizên şaxê zeytûna hatin ketin xefkê davê roviya di ketin davê me go ji wan vedabûn. Me zanîbû rovîna berê xwe dan baxê me. Bi straneke şoreşgêrî, hunermend Sefqan germbûna hestên Kurdan anî ziman. Di vê stranê de Sefqan Efrîn weke bûka Kurdistanê bi nav dike û şervan jî li dijî êrîşên giran xwîna xwe ya pîroz dikine qelenê vê bûkê da ku destên dijminan negihêjin guliyên zeytûnî û dêmên hinarî yên Efrîna delal. Efrîn gula rojava wê bimirin tê bimînê Kurd tev dikin silava tu her bijî Efrînê.